herkese derbazî nahiya Sinûnê bibît. Dîmenên bangêşeyeka helbijartina têne pêşçav. Belêl cihekê ku tinê aliyên siyasî têdane û xelkê wê noto neh sadê nûke aware ne. Berî ku xelek vegerîtin û navçeyên mayî rizgar bibin, Yekêtîl Şingal ew şeş komîteyên heyî kirine malbendek. Tudbenî Şingal rizgar nebûye. Ne heçîgo kêm bûye ev tişt nîne. Yeketî partî wek berê îşallah em li wê baweriyê ne em zêde bikin ka siba intîxabin em meqaeda bêhtir bînin em denga bêhtir bînin. Tawa ku rîdanên sê tebaxa sala çûyî Partîl Şingal parta desthilat bû biryarên wê êklaker bûn. Bu vegerandina baweriya xwe nava Şingaliya da partî Tanûke du cara berpirsê liqa xwe guhartiye û hêşta ew pîvîne her partiya cara bin li Şingal da. Piştî sê heşt wezekî nû hatiye pêş ez di wê baweriyê de me rêxistinê me heger hindek îşkalat jî hebin jî bes piştî devera Sinûnê ji layê Pêşmergeyê Kurdistanê ve hatiye rizgar kirin. Ez di wê baweriyê de me rêxistinê me çi kêm bûn çê nebûye yani her ew rêxistinê berê demînin û Yepeşe ku balekê PKK ew heşt heyve hatiye durust kirin. Ew jî xwe rikabereka hêz didanin. Li Şingala piştî rizgarkirinê da. يعني انها كوقت هالبجارتين جيبي والله عملي ما هي صدي صد هجر ملتي ما يعني ما بهوريك دايا ما باوريك دايا في ملتي ما سوزك دايا شهيد خو هجر امشي قال خو رزقار بكن وام مزقنيك خيريجي بدنا ملتي خو Di demekê da tinê nahiyeka Şingal hatiye rizgar kirin û hêşta carenivîsê sadan xelkê wê deverê di destên Daeş da diyar nîne. Nêzîkî dehlayan û partên siyasî li wê deverê bajarekê xalî bi rengên cuda cuda xemlandiye. Cade û kolan û tenanet li mala û dukana jî alayê renga û reng hatîne berêzkirin. Xelek jî li wê deverê çaverê paşa roja xwe diketin. O aliyet siyasi jî herek ji layê xwe hewl didet. Hem hêzeka nîdanît hem jî ew hêzên heyî zêdetir û berfirehtir lê bikin. Nasir Elî Rûdaw, Nahiya Sinûnê.